Navê min Kawa Elî Resûl Tirwanişî Berwarî xelkê Duhokê me. Sala 2001 ez hatîme vî welatî, welatê Elmanya. Destpêka min a hatina vêrê Elmanya ez çûme medresê, min medrese qonaxa amadeyê bi dîmahîk îna. Piştî qonaxa amadeyê min dîmahîk înay. Mezrêt xwe kirin min her viya şûlekî bikem, şûlê min jî yê min bi xwe bîtin. Ne li def êkî şûl bikem, min her diviya bi xwe tiştekî bikem yanî ez berhemê min bîtin. Min bi xwe ev şûle jî girt, ew şûle jî keprêt havîn û zivistanan e. Yêt alumînyumî ne û camî ne. Min destpêkê bo yekê Holandî min şûl kir, min keprawî çêkir. Wextê ez çûyme ser şûlî, mewidê me bû, ez çûme ser şûlî spêde bû, ez bi sara xwe ya şexsî çûm. Kabira jî derket sehkire min, min tiştek nîne û ez bi sara ma ecêb girtî got em dê çawa keprê çêkey û tu hosa hatî. Min gotê Ez dê şêm çêkem, min hindek tiştê teyn, min hindek tişt bi xwe peyda kirin def hevala û biradera wan a hindek tiştê çolî. Sehkire min gote min madem tu ev mirovey tu yê ji xwe razî tu hosa hatî û keprê çêkey ez dê mecalî deme te were bo min çêke ez jî dê harîkar bim gel te madem tu mirovekê hosa yî. Muhîm me dest pê kir kepra wî ewî jî hindek tişt bo min înan û me kepra wî çêkir gelek gelek baş çêbû. Me li gelek axivt me tearif kir got em madem tu hosayê zîrekî û ev şûle bi deste ve bêt û tu bêj tişt û ew hatiye ser şûl te ev şûle xilas kirî menayê tu gelekê zîrekî. Heger te bivêt ez dê hême gel te û em dê pêk ve şûl keyn. Ez dê harîkariya te kem tu şûlî da. Min jî gotê bila. Fetrekê me pêk ve me şûl kir. Piştî hingê wextê dîtî min hindek tişt bi xwe înan û ez piçekê şiyamê çime ser şûla û ew kabira gelekê baş bû. Meqseda wî ew bû ku ez bes bigehime merhelekê êdî ez tenê biçime ser şûla. Gote min gote min ev tişte bo te kir da tu şêyê ser bi xwe şûl bikey mihtacî kesî nebî tu bi xwe bi xwe vî şûlî bikey. Ja? Hallo, guten Tag. Ja, können wir machen. Wir müssen erstmal einen Termin machen und äh, werde ich vorbeikommen, einmal alles ausmessen und äh, Planung vorbereiten und dann äh, können wir danach weitermachen. Min serkeftin îna û elhamdulillah vê gavê min şerîkeya heye û tiştê şûlî yê destî û mekîne û cîhaz û seyare û yê baş ê baş min ê teng. Bo nimûne ez ê behsê vî cîhazî kem. Ev amîre min wesayê çêkirî ez xwe neçemînim da zerer pişta min nebîtin. Ev cîhaza wesa têt û çîtin ku ez xwe nebadem an xwe neçemînim wisa vî rengî û vê manzarê lazim e mirov kar bînî ji ber çavên mirovî da tişt neçine tê de. Tiştekê dî jî heye gelekî giring e bo şolî, paqijî, rêk û pêkî li ser şolî. Bo nimûne ev axa me ya ji vêrê derê xistî me yê danayne ser van parçêt betanî tivêt em vê ji vêrê rakeyn ev axe nehête nav hedîqê wî çunku hedîqê wî pîs nebîtin da xudan gelekî mirtah bît tiştêt wî pîç nekey ser şûlî kaşiyê wî dîwarêt wî hedîqê wî gilêşê xwe rakey ket laylona da van zerfa da bey pavê jî li gel xwe eve geleka muhîm e li vî welatî tu wextê tu şûl dikey. Destpêka şûlê min de min dernefîsek jî nebû. Min ev tişte hemî min ji heval û biradera û yê ez pêdivî bû min jê wergirtin û ez çûme şûlî. Bes elhemdullah vê gavê min hemî tiştê bi xwe kirî û min seyara şûlî ya kirî û min bi xwe ya bi xwe dirist kirî û şerîke min a vekirî li Elmanya û ez ê berdewam ser şûlê xwe. Ez gelekî mirtah im, min çi mişkîle nînin û elhemdullah şûlê min gelekî baş e jî. Her kesekî heza wî li ser şûlekî bît divê dest pê biket û berdewamiyê pê bidetin. Dîmahîka wê her serkeftin e. Bo nimûne ev kare min ê bi dîmahîk înay. Çimku şûlê min gelekî baş bû, yê bi rêk û pêk bû, paqij bû. Cîranê wî got bo min jî çêke. Ez hatim bo wî jî yê dest pê kirî, ez bar kem ev xanî hemî niyê hatine avakirin, ev hemî dê bêjine min were çêke bo.